Kovara Kürtarî. Kovara Kürtarî bêcarê binavê di şerê cîhanê yê yekemîn de Kurd û Kurdistan dosyayeke berfireh amade kiriye. Kovara Kürtarî ku du meyan carekî bi Tirkî derdikeve, di hejmara xwe ya nû ya meha Adar û Avrêlê de dosyaya xwe binavê di şerê cîhanê yê yekemîn de Kurd û Kurdistan amade kiriye. Kovar bi vê hejmarê re gêşt hejmara xwe ya 23 Dosyaya ku di her hejmarê de kesek edîtoriya wê dike, edîtoriya dosya vê hejmarê jî Bejdî Demîr kiriye. Ji nivîsên dosyayê Robert Olson ji serhildanên Kurdan li ser serhildana Şêx Saîd ya Agirî û Dêrsimê sekiniye. Nivîskar Sinan Hakan jî nivîsek li ser Osmanî heta avakirina Komarê, têkoşîna hebûna Kurdan û Kurdistanê nivîsiye. Sedat Ulugana jî li ser meseleya di şerê cîhanê yê yekemîn de alayên eşîrên Kurdan sekiniye. Bejdî Demîr jî li ser meseleya İngiliz û Şêx Mehmûd Berzenc jî sekiniye. Hakan Özoğlu jî di dema şerê cîhanê û piştê wê meseleya nîqaşa serxwebûn û xweseriya li nav elîtên Kurd sekiniye. Nivîsa dawî jî Jaliyê Evrîm Karakaş ve bi sernavê di şerê cîhanê yê yekemîn de Dêrsim hatiye nivîsandin.